Êvar baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan Sat bînerên bernameyê Êvara Badînan ev xweşhalî ve careka dî ji vanê me digel hewe nîbû ve ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameyê hewe rojana bernameyê Êvara Badînan. Bi viya yekê ku we bo babetê di vê xelekê de me bo destnîşan kirî bi te cihê razemendiya we bişên çendekê xizmeta heweyên berêz bikin. Berêzan babetê me vê xelekê dê girêdayî bît bi giringiya karakirina parlemanê û dîsan encamê wan hewlên ji bo karakirina parlemanê tê nedan. Bo vê mebestê jî em rabûne bi mêvandariya zor berêz Behzad Zêbarî endamê Parlemanê Kurdistanê ji Fraksiyona Yekgirtûya Îslamê. Mamosta tu bi xêr hatî bo êvara Badînan. Zor spas. Helbet berêzan hîn jî diçin bi rêya wan jimarê ser şaşa me diyar e peywendiyê digel berlameyê de bikin û her serinc û têbînî û pisyareka ha bitin bigehîne mêvanê me yê vê xelekê. Mamosta eger destpêkê em behs li parlemanê kin wekû dezgehekî şer'î çi girîngiyaka xwe bo her miletekê heye? Belê navê Xwedê mezin û dilovan. Kak Têlî silav bo te hemî bînerê xweş terî xweş tevî ê di kanalê Badînan Sat. Teb'en parleman û şeheka Ferensî ye wate gengeşe. Ev fikra sîstemê hikûmranî çendîn sal e li seranserê cîhanê hate peyrewkirin bû mebest ew e desthelat bêne dabeşkirin. Desthilata dadweriya heyî, desthilata cibecêkirinê û desthilata yasadananê û çavdêriya desthilata cibecêkirinê biket. Ku parleman li hemî seranserê cîhanê, li hemî welatê dinyayê ev rolê rolê çend roleke serekî dibînî taybetî di babetê yasadananê ku xaleka serekî ye, du çavdêrîkirina desthilata cibecêkirinê, encûmanê wezîran, wezaretê peywendîdar, her wetif nûneratiya hawelatiyan û kêşe û giriftê, çareserkirina kêşe û giriftê hawelatiyan, her wetif pesendkirina bûdcey ku salane ev bûdce tête terxankirin hemî sektera de parleman dê çavdêriya hikûmetê ket ku aya ferq û cudayekê diket ku rêja çend li sedê hebû her sekterekê danêt yan bo her deverekê cawazî heye nahiya cografî lê cê daxî ev rastî wek king zanin ev e sê sal e Parlemanê Kurdistanê bûdce pesend nekiriye bo salê çarê çît û du sal eş parleman hatiye karê xistin karkeftin ji ber hindê rastî taybetî bo vê gavê wexteke zorê hesas e ku em behsê meseleka niştîmanî dikin ku referandûm e û serbexwe ye û mesela dewletbûnê ye xelkek zor bi nîgeranî ve rastî sehetkete rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê ku çawa ew behsê pirseke handa giring kin ê û neşên ev lenên siyasî neşên parlemana xwe kara bikin we rolekê baş hebîtin vê pirsê de. Belê. Mamosta eger em behs li welatên barabtir ew ê demokrasî bikin kîş welatan de yanî zorbeyeka rêjeyeka here baş parleman dişêt pitir karên xwe encam de bê ku hîç kêşek wî welatî de peyda bibîtin. Yanî bi taybetî ew dewletê sîstemê parlemanî parleman rolekê zorê kara dibînît. Bi taybetî eger em behsê Brîtanya bikin teb'en wa lordê tey wekî çawa çawa Amerîka meclis şiyûxê ye ewan lordê tey و meclis niwabî şête endam parleman ku nûneratiya rasteqîne dikin. Ev her du meclisê tenê girîngiya we her wekî gotî nisbet me cê girê wê parleman e bû her du meclisê tenê roleke rast ew xwe dibînin. Yanî tenanet ew dişên dîvçûn û lêpêçînevê hemî bi we re de bikin. Bicil ku seh dikin ev yasayê difer yasa danên û piştî gişt Me behsê bû nimûne bi Brîtanya, Feransa her wetif. Yani Feransa dibînî ku her çend e taban sistemê nîmçe serokatiyeş serok xelkî tête hilbijartin belê desthilata cêbecêkirinê dibînî li jêr çavdêriya parlemanê de we hîç pêngavek, hîç pêşîlkariyek yan hîç yasayek nayête danan bê parlemanê. We yasa ji wextê xwe de têne cêbecêkirin. Ev giring e. Ku yasa bo ji Ewropa pêş keft û piştî ev esrê tariyatiyê û şerê navxweyî çêbîn, hatin dabeşkirina desthilata bi şêweyekî eqlane dabeş kir ku belê yasa danan, çavdêrî aydê parlemanê ye. Tenfîzî dê karê xwe ket. Çawa mirov nav leşê xwe de însan e dibêjin eqlî hey, eql parleman e, dil encûmanê wezîran e, dest û pê wekî wezîran e. Ev eqle lazim e Wextê însanekî eqlê xwe li dest det dibêjin ev yani çi qîmeta xwe namînî wextê mirov eqlê xwe dest det. Çikî dil dê bi keyfa xwe kevî dest û pê hema dibîte însanekî haşa yani şibe heywanek. Çikî însanê dîn mirov dibînî dica rastî ulema tên ev ne pênasa min e pênasa ulema NLP ya û geşepêdana mirovî ya û desthilatdarê bê pênasê dene parlemanê teşbîh dikin bi eqlî. Yanî ku eql e, eql yê mudebbir e, parleman ya mudebbir e, bo kêşêt siyasî, bo kêşêt aborî, bo kêşêt komelatî, bo hemî warê di jiyanê de parleman, parlemantar bê vêt rolê xwe yê. Diristî bînît ku bi şêtin ku astê de bîtin, ew astê roşenbîrî, astê civakî, astê siyasî de bît ku bi şêtin her pirseka welatî de hebîtin, her sekterekê de bi şêtin destê xwe dante ser we birîna û nûneratiya ve xelkey van birîna çareket rêka danana yasaya an hemwarkirina yasaya an biryara. Parlemanê me weke Parlemanê Herêma Kurdistanê çend şiyaya van xala cîbecî ketiye cenabê te behs kirî? Rastî Parlemanê me kîng zanin ev e xula çarê ye li sala 92 were ku 95 1992 ewil hilbijartin yekemîn hilbijartin bo Parlemanê Kurdistanê hane kirin ev e xula çarê ye. Sê xulê berîngî teb'en lista daxirawayî bî. Lista daxirawayî pitir hizba destnîşan dikirin. Hizbê rast ew xwe nûnerê xwe destnîşan dikir. Lê xula çarê êkil em bêjin giringiyet endam parlemanê di xula çarê ew bî ku nav xelkî dihane hilbijartin. Yanî nîv vekirî bî. Hem listê bi ser bi hizba ve bîn belam xelkî deng da berbijêrek hakî berbijêr rolê xwe bînîtin. Ji ber hindê giringiya vê xulê ev e bî ber hindê dibêjin desthilata fi'lî ya Herêma Kurdistanê tûş û New'a sadmekê bî wextê ev endam parlemanê di kara û yê zîrek û di parlemanê de nûneratî rasteqîne gelek wesif dikin hindek bin hizrekar bîn yan genc bîn ne xêr yanî ev babetekê diye rastî bû babetekê diye çunkî waqeyê me ji ser limand parleman piştî ku 12 10 2015 hatiye kar êxistin ev e nizîk du salan e layenê siyasî Sedehan kom bûne, dehan kom bûne yên dikirê du qulî û sê qulî û çar qulî û pênc qulî û ser astê balaş belam neşiyaye vê perlemanê kara bikin ew ne. Ber çi neşiya? Çimkî neşiya rêkevnê siyasî bikin. Neşiya bi rêkevin ser pirsa serokatiya herêmê, neşiya rêkevin ser çakirina bijêwî hawelatiyan, mûçe û bûdcey ku ev paşe kewte lê keftiye. Heta tenanet bo mesela rîfrandûmê. Yê vê gavê perleman li karoş niye sehkê yanî şîn bijime te rast e rêja zûr ya beşdar e di rîfrandûmê de. Belê Pêdiviya ku dengî çêbît, layanê diyê siyasî ji bên beşdar bin, hemî layanê dixwe ve, hemî cografya Herêma Kurdistanê de, bi yek deng, yek reng, yek helwîst de bişên ser bigirî. Dijwar Parlemanê Kurdistanê qenaeta min xûla çarê xuleka aktîv bî, ev xula hene endam parlemana yanî şiya bankêştkirina çendîn wezîra bikin, taybetî wezîrê peywendîdar û wezîrê samana suriştiyekan taybet û bîra me têt yanî ji destpêkê berî Sê sal e wextê destpêka hikûmeta herêma binke firawan kabîna heştê hatiye danan, rastî wextê wezîr tote perlemanê hesabeka mezin dikir bo endam perlemana. Çimkî ew dizanî tînî li ber pirseka yasayî eger welamê xwe nedeteve, ekêrî cidîş nebît, piştî hingî lewanê biçite mesela lêpirsîneva piştî lêpirsînevê yanî wekî gotin lêstandina mitmanê berind hesabeka mezin dikir. Erê vê gavê nexêr yanî welê hatî piştî perleman kar keftî. Gelek wezîr caba endam parlemanî jî nade ve. Berîngî nexêrî musteed bî cab da seredana hemî şikila ve. Her çend e me rêz û îhtiramê tey ve bo gelek wan wezîra cabê vê gavê ji telefonê bikem dê cab detin her kêşeke hebît li ser xetê. Belam ev e waqeeke ku min te behs kir eger pêşêlkarî hon nekirin beramberî desthelatekê ku parlemanê Kurdistanê yekemîn yasa yasa jimareyek ya sala 1992 Ya yasaya Encûmanê Niştîmanî taban hingî digotê behsê Parlemanê Kurdistanê. Madda 56 xala madda 56 xala duê dibêjite te xala yekê bi yasa danan e erk û karê parlemanê. Xala dî dibêjitin bû te parleman merceekê yasayî û siyasî ye. Bû kêşêt siyasî û destûrî yê xelkê Herêma Kurdistanê beramber hikûmeta navendî. Wate parleman dê biryarê ser va kêşa ji det. Yanî heta nebe siyahî yasayî. Êre de terîf hat piyadey ku wekî gotê merceekê siyasî ye ji gel yê yasayî. Û her wate biryara jimareyeke 2005ê eynen evê deqeyê tîn te xwe rê dibêjitin parleman hem rolê yasayî hem siyasî dibînitin û diyarkirina şêwazê desthilatdariya hikûmeta Herêma Kurdistanê gel hikûmeta navendî. Û col berindê bi qenaeta min Herêma Kurdistanê lewaniye pêwîstî çend salekê dî bin eleqel heft heşt salekê dîş yek du dewrekê dî di perlemanê heta perleman şêt rolê xwe yê rasteqîne bibînîtin çunkî em bêjîn sistemê hikûmranî rast e em ê îdia hindê dikin ku hikûmranî demokrasî ye belê rastî em hemî zanîn û îtîrafî jî tê tekirin layên peywendîdar û bi taybetî desthilat ku hilbijartinê di me heta vê gavê. Gelek cara şefafiya pêwîst tê daniye. Ev tomarê dengdera min navê di miriya hiştayê tê de yê di berî 30 sale mirî hiştayê tê de. Her çende yasa derçû, yasa Komîsyona Bala Serbexwe û Rapirsiya li Perlemanê Kurdistanê vê xûlê derê xist 2014 22 heft. Ev yasayeke gelek û giring bî rastî behsê Komîsyona Serbexwe diket û komîsyonî ji vê gavê em zanîn hate danan taybetî bû mesela rapirsiyê û hilbijartina. Belam heke me vê prosa demokrasî û hikûmranî Herêma Kurdistanê efwan bere pêş ve beyn pêtiviye em sistemê xwe hikûmranî careke din rast vekeyne ve yanî mitmane û thîqeke meztir bideyne perlemanê andan perlemana rolê xwe bînîtin da ev feraxa yasayî û ya destûrî û ya çavdêriyê nebîtin çikî bi rastî vê gavê em bêjîn sekterê hikûm yê desthilata cêbecêkirinê ji xiriyet meşlûl bî. Yanî çawa tu bêjî taban wextê em zanîn heke heta şeşê 11 dibîte feraxeke destûrî heke hilbijartin nehat nekirin anî ji perlemanê temdîd nekir bû nimûne hingî dibîte hikûmeta kar berêker bes bi rastî heke tu sehkê li wanê ev e berî du sal e hikûmeta me bûye hikûmeteka şibih kar berêker bû çunkî hîç reqabek ser niye ne encûmanê wezîra ne encûmanê balayê neft û gazê yanî me bû nimûne me perlemanê berîngî çend cara encûmanê balayê neft û gaz hatine perlemanê bêjîn heke me bankêşî nekir muhîm wek mêvandarî tatin me daxwaz kir ku ev ev girêbestê 50 salî gel Tirkiye me aşkera kin belê belênda ku bi rêka fraksiyona bo me aşkera kin bo enda perlemana lê bo me ew aşkera nebî sendê re vê gavê hinde girêbestê dîş em nabêjin ev girêbeste nehêne kirin bes wextê têne kirin perleman vêt agadar bî çawa têne kirin. Ev yasa ji perlemanê derkevêtin perlemanê bizabit yanî ev çavdêriye xwestin me yasa vê dîmayê 2015 me yasa sinduqê dahat û nefta xwaza dana her bo vê meremê ku şefafiyet hebît va girêbesta da kompaniyet her lêgeriyanê û her derhînana neftê û firotinê û hev ev pare çawa tête ve û kîj banqê re têtin û çawa dihête fi'lî ku hawlatî û mûçexor tê de mifadar bin. Vê gava ev prosa xir rast e hikûmetê heft heşt heyveş diyar kiriye ku du kompaniyê biyanî yê karê xwe dikin bi warê şefafiyetê. Belê rastî esel ev kompaniya ji dest bi kar bî. Ew raportê tane belavkirînîş li Wezareta Samanên Suriştiyekan ew raportêş nîne. Wate û me yasa hey yasa zanyariya ne bes endam perleman lazim e her hawlatiyeke Herêma Kurdistanê dîf yasa destveînana zanyariya li Herêma Kurdistanê pêtivî her zanyariyeke pêwîst dî bigete destê wa. Tenanet yanî êkil xalê peyrewî peyrewê perlemanê Kurdistanê dibêjîtin her Parlamentarek yan serokatiya perlemanê an parlamentarek daxwaza desthilata cêbecêkirinê diket her melûmekê heker nedetê hingî rastewxwe heq heqê hey û kesi heke astê endamê encûmanê wezîran bît û enî wezîr bît û pile wezîr bît heqê hey bînît bankêş diket û sehbet fîqî lê wergirît heke melûmat lê veşartin û eger xwartir bît teban xwartir berêberê giştî ew aydê desthilata encûmanê parêzgeha ye û ser astê her parêzgehekê. Belê. Mamosta cenabê te amaje pê kir ku parlement wekû eqlê mirovî ye. Xwendina te bo herêmeka bê parlamentar çi ye bo maweyê sê sala ye? Yanî bi qenaeta min eke em seh keyne ve 26 sal e hikûmraniya Herêma Kurdistanê rast e em bê nabêjin çi nehatiye kirin gelek sektera de şûlê hatiye kirin belam pirsê di mezin de yanî me neşiyaye bi şêweyekî baş berfpêş ve biçîn. Bo nimûne heke em seh keyne pirsê di niştîmanî. Em zanîn Herêma Kurdistanê 11 Adarê sala 1970 hukmê otomî wergirt, hukmê zatî. Ew bî cêbecê nekir belê rejîmê xwarê. Piştî hingî em ê serheldana pîroz ya 5 Adarê ya sala 1991 şêwekê diyê serbexweyê me wergirt ku menteqa Amîne û Amerîka ev xire. 2003 û destûrê ji de hate çespandin 2005 li 15 de 2005 beşdarî meş tê de kir 80 li sedê îna ku federaliyetê wergirîn. Ev wekî gotin nahiya em bêjîn ya niştîmanî ser ve em ê pêş ve çîn. Belam nav xwe de heta nika me kêşên mezin nav xwe de teyî. Ew îş ev ye eger her desthelatek diristî cê xwe de şûlê xwe neket. Eger encûmanê dadwerî serbexwe bît û perleman ya fi'liya kar bîtin yanî bi karê fi'lî rabîtin hîç rêgiriyek nebît encûmanê wezîran her watif belam ev rûke li Herêma Kurdistanê destêwerdaneka zûriya heye bi taybetî destêwerdana hizbî li hemî sekterê û hemî sektera û dam û dezgahê hikûmetê de heye û ev aşkira bî yanî vê gavê heta tenanet Amerîka Îttîhad Ewropî yanî bû me gelek nexweş bî rastî balatirîn desthelat serokê perlemanê biçît li Ewropa behsê. Pêşîlkariyê yasayî bike di beran perlemanê. Bilmiqabil serokatiya herêmê biçît Îttîhad el Ewropî xêr hindek şikilê dî behs. Ez zam lêre ew niye ji ku tu bêjî wekî cara ye yanî alema daxirawe niye. Afrika hemî tişt ser şaşa belav dibîtin deqê de hemî tişt belav dibît. Ev e xir karîgeriya nêgetif ser ezmûna hikûmraniyê li Herêma Kurdistanê dirust bîtin ku mitmane û thîqeka zêhetir nebît. Qenaeta min 2014 em wefdekê her çar fraksiyona Partî û Yeketî û Goran û Yekgirtû em çûne Skotlenda. Ew bî 18 heyva Septemberê 2014 referandûm giştpirsî hate kirin bo serbexwebûna Skotlenda ku dewleta Brîtanya cida bîtin. Taban ev û ev de em resmî çûyîn. Me gelek danûstandin û hedefa me ji ew bî tecrûba bîn ezmûn wan neqil kin bi Herêma Kurdistanê. Û feelen vê govê jî em hewcê vê ezmûnê bîn. Û ezmûna Ketelûnya, nûnerê Ketelûnya me li London dît. Em çûne wekî gotî li Skotlenda çendîn gel perlemanê ew rûniştîn, gel her du kempîna belê û nexêr û ehzabê siyasî û endam perlemana, wezîrê xaricê Skotlendî hemî me çav pêkeftinê fermî gel kirin. Êk li xalê serekî ev e bî ku tenanet wextê em li London gel lordê Brîtanî û parlamentarê Brîtanî me rastî êk li feqeratan behsên dikir min gotê em ê hatîn vê ezmûnê wergirîn û hingî ji palpiştiya me bikin bo serbexwebûna Herêma Kurdistanê bîne dewlet. Me got ev rika 225 dewletê tey boç em Kurd dewlet nîne. Mewqifê wa çi bî beramberî hewa? Mewqifê wa ev e bî got bo nimûne behsê sê faktero kir. Min got fakterê navxweyî û fakterê nîv yê eqlîmî, dewletê eqlîmî û yê nîv dewletî. Nîv dewletî me got Brîtanya û Amerîka muhîm in. Ewan got hink xala serekî min got ev e navxwe de em êkîn. Min got ev fraksiyonê serekî em ê tatî pêk ve. Got ewil car ez bînim wefdekê hawbeş bên yanî hemî layên tê de bin. Yanî çep û rast û fraksiyonê serekî bên pêk ve danûstandina bikin. Got ev yekem car e got vê hink belam ev e kafî niye. Got ê bû nimûne got vê gavê şerê DAIŞ hingê germ bî destpêka şerê DAIŞê bî. Got ê wezareta pêşmerge got ê êk îdare niye ya êk xistî niye. Yanî pêtiviya hin kar ser va xala bikin. Eva taban bo me aşkerayî berî sê sala. Me beh pisyar lê kir mewqifê Amerîka çi ye? Got Amerîka îhtîmala bêdeng e. Bes hez dike şerê DAIŞê temam bît. Evel 2014 û Amerîka vê gavê taban her nefsê mewqife û dibêjît em hez dikin DAIŞ temam bît Iraqê û Sûriya paşî bêjine serbexwe. Bela mana eve nagehînît ku em behsê serbexweyê nekeyin. Qesda min lêre ser rolê perlemanê û êk dengî û êk helwîstiya navxweyî û Taban em hatine veş lapere raporteka 33 laperî me da serokatiya perlemanê nusxek bû serokatiya herêmê serokatiya encûmenê wezîran û ev xalê yê yek du sê wazihî me nivîsîn ku ev e heker em va pêngava povêjîn dê serbexweyê wergirîn serbexweyê çimkî ev mewzû hingî hebî belam ragihandinê de nebî lê mixabin ve ez dibêjime te hindek xal han necêbecê kirin bo nimûne me daxwaz kir ewil car Serokê Perlemanê, Serokê Hikûmetê, Serokê Herêmê pêk ve vê pirsê gengeşe bikin gelonê siyasî wekî matbexeke siyasî ew bê qerarî se hate dan teben. Belam ehdasa welê kir welê kir heta nakokiyê siyasî welê hatin ku perleman li kar keft û wekî gotî ev nehametiya zortir bîn. Perleman kar keft. Kî xalan hatine cêbecêkirin ev ev ew ê taybet nivîsîn ku ev rûket herêmê de hatine cêbecêkirin piştî we daye Serokê Perlemanê Serokê Serokatiya Herêmê Serokatiya Hikûmetê. Yanî ev e bî ku êk li xalê serekî hindek biryar hone dar girîngîdan Wezareta Pêşmerge û mewzûê belam piştî hingî her ezmete Wezîrê Pêşmerge ew bî hate derêxistin li kabîna Herêma Kurdistanê ya Binkefirawan û kabîna heştê ew bî neşiya hîç gorankariyek bête kirin di Wezareta Pêşmergeyê de. Nexwe êk li xala me ev e nivîsîbî. Xala dîke bo nimûne Me got hemî layanên siyasî û her sê desthelata serokatiya herêmê, serokatiya hikûmetê û serokatiya perlemanê pêk ve digel layanên siyasî ev e hindek pêngav havên nehavêtin. Belê wextê mitmane nema di nîva rê ev eş bizdiya. Ev xala hernêş nîverû vê gavê mutebehis kir. Vê gavê her çend ev bo nimûne ev wefdê ev e hefteyek bî teqrîben Bexda cihê dilxweşiye ku ev danûstandine bêne kirin bi şêwekî aştiyane em bibîne Du dewletê dirawsê yanî dewleteka dirawsê bi şêwekî aştiyane gel Bexda cih bîne belam eger vê gavê layenê diyê siyasî ji beşdar bana. Taybetî em bêjîn heke bi nawa guran berda gel daba Komela Îslamî ekîd vê gavê de pêgey û rolê vê şandeyê gelek hêztir bît. Ne mena mexseda me ev e ku em bêjin vê şandeyê çi nekiriye belê gelek donistandin û rûniştinê giringê dikirî belam da şiklê me da cantir bît. Welê nehat ev rûke ku. Heke me ev wekî gotî giringî bi daba va raporta va û ev da û heta axivina ev lordê Brîtanî ku dengiya yek rêziya navxweyî bi hûn got girengtiye berev serbexwebûnê. Nûke ji vê gavê haliyen Amerîka ji ya dibêjîtin yek rêziya xwe perlemanê xwe kara bikene ve heta meqalek ev roj êkil Sunday Times bî wa bizanim êkil em bêjin dezgahê sehafê belav kirbî ku fe'len pêtiviya perleman kara bîte ve heta pişên behsê mewzûê pêngavê dî pavêjin. Belê cihê daxê ye kak Têlî ku berî du sal e bes perleman kêşe ser perlemanê hebî û kêş yanî kêşa serokatiya herêmê bi tinê bî belam vê gavê nûke bî ew kêşe bîne pênc. Êk, mitmane nema mabeyna lanê siyasî û hewlatiya ji mitmane bi lanê siyasî nema. Du, perleman hate karê xistin. Sê, pirsa serokatî her wekî xwe ye. Çar, distûr, ev lijneka distûrî me dana bî yasa jimare çar ya 2015 21 nefer bîn hemî lana hemî pêkhata 60 li sedê şûlê xwe kir heftê madde pesend kirin mecmûê 122 madda reşnivîsê distûrê herêmê ku bête amade kirin bo rapirsiyê. Ê xwezî vê gavê me hingî me vê gavê me hingî ew rapirsî kir ba berî du sale temam ba heke perlemana kara ba da şûlê xwe temam ket berî saleke zêdetir ew rapirsî da hête kirin. Belê me ew nîverûhê la lijna destûrî wekî me got me lijna destûrî nîverûhê la biryar hate dan mûçe bîte rib'ek û sîhil sedê taban ev e selahiyetê perlemanê ye çimkî perleman wextê dibêjitê êkil selahiyetê perlemanê muwazine ye bûdce ye bûdce zimnê bûdceyî mûçê fermanbera ye. Heta vê gavê kêşa me digel Bexdaş bû serbexwebûnê em bêjîn ewan Dîf madê 110 bû nimûne 55 madde teb'en we pêşîl kirîne distûrî. We îlla eger we distûr pêşîl nekiriba, eger dîf dîf yasayê nîv dewletî tî ve perlemanê me yê razî ba û perlemanê Bexdaş yê razî ba ser referandumê. Belam ewan pêşîlkariyê dikirî, wekî nabêjin El Badî û Evlem, ha ew ê ewilî dest pê diketin, ew zalimtir e, ewan zulma xwe li me kirî, 55 madde pêşîl kirî, berinde em bêjin îhtîmala pê tî vê perlemanê wan neket. Belam bilmiqabil Her çi nebî xwe perlemanê me pê tiviya yasayê derbêxîtin bo referandumê. Mamosta cenabê te behs bilê kir ku li beriya perleman bête ji karê xistin tenê me kêşa serokatiya herêmê hebûye. Tu dibînî ku kêşa serokatiya herêmê bûye jêderek bo van serhildana van hemî kêşeyên dî? Belê tekîd heke em bîra xwe bînê ve sî Huzeyranê 2013 manê li Perlemanê Kurdistanê wîlayeta serokê herêmê du sala hate dirêjkirin. Teb'en ew bi rêkeftin gel Yeketî Nîştîmanî Kurd bî Partî Demokratî Kurdistan û bi nivîsînê ji ku xîlalê va du sala Ev ê pirsê çarek in. Êdî Yeketî Nîştîmanî Kurdistan tu wext de got em du salê dî zêde nakin mana wazih bî. Û fe'len du sal pê çûn ew bî nefsê kêşe ziviriye ve. Ê me digote gelek cara me digote biraderê partî li fraksiyona wan cigirê serokê perlemanê me digot tiviya ba Partî Demokratî Kurdistan pitir hat bo ser xetê. Ewan dest pêşxerîtir bane wan proje hebane bo çareserkirina vê kêşê. Çikê kak tê lîmanê vê gavê ji bo em ê berf hilbijartina ve biçîn. Yan hilbijartin Dihêne di dûrêxistin yê serokatiya perlemanê û perlemanê yanî serokatiya herêmê û perlemanê yan jî vê yasa serokatiya herêmê her bête hemwar kirin çimkî dibêjite te wate du xula yan jî ka çi mexrecê dî heye aya xwestin her çend ev pisyara vê li wanê peywendîdar biraderê Partî Demokratî Kurdistan bête kirin ku ev du rojeş kak Mesûd Barzanî radgehînîtin ez xwe nahilbijêrim ne manaya ew ku li wanê dî siyasî divêtin ku herêm ya bê serok bîtin Aya mexsed mesele ne mesele ku şexsî ye. Bes vêt em piyasayî pirsê xwe çare keyn do lanekê derekî do sehafe do ragihandin xelkekî dî neyê ta'na li prosa demokrasî bi detiya Herêma Kurdistanê. Yanî te du sala bû dirêj kirin, du salê dî ji encûmanê şûrê dirêj kirin. Ya ew du salî ji temam bîn. Ew bîne çar sal. Aniye? Îden diviya lêre de dîde ku boçûnê hawbeş hebin layenê siyasî, rêkeftinê siyasî û rolê diristî ji dene perlemanê. Çimkî vê gavê rastî hemî pirswelê hatin êdî perleman bi xwe ya hatiye li kar keftin. Berîngî hawelatiyekê her kêşek heba da kêşa xwe tene perlemanê û endam perlemana her yasayek encûmanê wezîran li gor bes perlemanê zêdetir sed yasa xwendina yekê me bû kirê xirê li serê rastayî. Çimkî perleman tetîl bû. Çendîn yasayê dî pê tivîne rojane yanî kesê peywendîdar di telefona me kin heta projeyê teyîn ku em hemwar keyn. Yasayê nî derbêxîn perlemanê belam perlemana kar kevtî. Em ê tu hatî wekî gotî alem wextê dîn bî wek têlî gotî çûne nik umermendan ka birek hebî umermendan nexweş çêd kirine ve. Yanî ka pê ve dixwand dermaneke seyîdeke şêxeke gotî cimetê gotî baş e em wextê nexweş bin çendikî gotî pa heke ew xwe nexweş bî. Diçî nekî. Îca perleman vê gavê bi xwe malesef. Hêvîdarîn danê siyasî hest ev mudê mayî hest bi berpirsiyaretiya mezin dikin ya siyasî û yasayî û mêjûyî beramberê hukimraniyê bi sistemê hukimraniyê beramberê pirsa pirsê niştîmanî çunkî referandûm min hîç qenaet niye referandûm bê perleman bête kirin. Çunkî eger Ez ê pirsiyarê ji cenabê te kem ku roj bi roj em nêzîkî encamdana hilbijartinên referandûmê dibin ku dê giştpirsiyê te encamdan. Tu dibînî ku karakirina perlemanê bo encamdana referandûmê çenda giring e yan eger hat û perleman nehate karakirin ê referandûm dê tê çawa yê te encamdan? Dizanî Goktêlî me got pirsa herêmê reng e ya cida bî çimkî me got Bexda pêşêlkariya kirî nisbet perlemanê bi nexwe esil de esil de here me behsê Skotlenda kir. Skotlenda perlemanê ya biryar da giştpirsiyê bikin bil muqabil perlemanê Brîtanîş rêk dayê yasa bû derê xist. Belam here Ketelunya vê gaveş ev îşkala heye. Ev sala êkê 10 da dê giştpirsiyê xwe kin bê perleman bê perlemanê wekî gotî Îspanî. Ketelunya di giştpirsiyê ket. Ew ê dibêjin em îtîrafê pê nakin heke hingû bê me kir. Em tu razî bîn paşî. Lêre Herêma Kurdistanê babo me gotî wa pêşêlkariyê dikirî bela meqûl e em bêjin bê Perlemanê Kurdistanê ji referandûm bête kirin. Yanî em her bila dilê xwe xweş kein. Rast e em hemî hest kein hema bê perleman û bê danûstandin ê sibe bibîne dewlet. Belê dê çêbît? Ne. Di çawa dewleteka şerî yan çawa dankirina vê dewletê te kirin? Eger referandûmî ji bête kirin bê perlemanê tîlî min girtî 70 li sedê îno. 70 li sedê encamê wê ev encamê wê ne. Ê dê seh ketê bank rawendê wê yê yasayî naqis e. Perlemanê pesend nekiriye. Ev encama ji perlemanê pesend nekirine. Çimkî komîsyon bi xwe, komîsyona bala serbixwe ava referandûmê diket, pê re dibîtin nahiya em bêjîn desthilatdariyê ne nahiya îdarî û ne nahiya siyasî. Nahiya desthilatdariyê tabiî perlemanê ye. Perleman perlemanê mitmana da vo neh nefera ev ê endamê komîsyonê û perleman şêtin sehbe fîqe lê biketin her gava hez ket. Eger perleman nebîtin mamosta li vê çareserî dê çi bîtin? Lêre eger perleman nebît rastî kêmasiyeka mezin e nahiya yasayî û lewaneye Bexdaş her çend e me girtî eke perlemanî şiya kara bît û perleman jî renge Bexda nerazîbûna xwe diyar ket belam her yekcarî lewaneye dê îstîxlala vê çendê hête kirin. Bêjin ev ev eslan perlemanê hingû yê tatîl kiriye yasa bû dernêxistiye. Heta vê gavê ev xwe çend cara me hay lê bî serokê Encûmenê Wezîran Birêz Heyder Ebadî got wextê destpêkê teb'an berî heyveke zêhetir e wextê behsê referandûmê hate kirin got hing navxwe xwe çêkin paşî behsê serbixwe bikin. Qeza wekî ta'nekê li me da. Ê ev rûke çawa em ku dengiya niştîmanî nebît, ku dengiya siyasî nebîtin. Berhindê perleman kara bît û her her nirxeke hebît pêtiviye ku dengiya niştîmanî çêbît. Wate layenê dîkeş bên beşdar bin û perleman kara bîte ve mûçeyê hawelatiyan çêbîtin av mûçeş nebîte 70 li sedê wekî wê gavê ku bere Encûmenê Wezîran behs tête kirin ku razimendî şibih razimendî wergirtiye û banka nîvdewletî ê tiviya tu razimendiya perlemanê wergirî tiviya tu razimendiya mûçexûra wergirî çike ve girêbesteke ne her û bê keyfa xwe ji wela min dahat niye ê baş e Wezîrê Samana Sirûştiyekan wextê li 2014 hat gotê êkê êk 2017 rojane milyon bermîla dê firoşîn. Ya ev wexta bigeyne êkê êkê êk 2018 ev saleke şaxte ser ve biçît. Ev ew reqemê taban ku taban cihê gumanê ne li endam parlemana. Lê bes me girtî eg ev reqeme kar bi reqemaş hat bo kirin û hingî me zanî wextê qeyrana darayî çêbî ev paşekewtkirina mûçeyê hate sepandin ser hewlatiya biryareka Encûmenê Wezîran hingî bermîla neftê 28 dolara bî. Nûke ya çû 52 ew zêhetir û ê baş e pa pa ferqa çi lê hat? Dahatê nav xwe gelekê zêhetir bî. Bac û risûmat û gumirka û ev rûke me heft derwazeyê tey û berf wexta derwazeka dî va roja dî notil sedê temam bîya li Îbrahîm Xelîl dê vebîte ve dê dahat hêşta manayê mana zexta li ser va gumirka. Yanî tiştê daxil bît bazirganiya bi hêz e. Yanî berî du sal e me bayê 12 milyar dolara salê gel Tirkiya bazirganî tote kirin. Gel Îranê bayê 8 milyar dolara. Ev e parekê xeyalî ne rastî daxilê herêmê bît. Û berindê bijil parê neftê û evê daxilî. Îden lêre pê tiviya layanê siyasî û bi taybetî layanê desthilatdar careke dîke vê mitmanê bo hewlatiya bizivirînin. Wek têlî bes du heyvê borî da Qeladizê ku em dizanîn bes li wêrê 550 genc çûne derve. Rast. Û li Haciya wa xîlalê 16 roja. 180 genca parê xwe dane mekteba yê tehwîl ken ku biçine derve. Ê baş e em wekî gotî wextê ku Saddam ser hukme û rejîma Be's û rejîmê diberîn ke wextê bîra me tête ve. Me temenna dikir ku rojekê em pêşmergekê bînîn bêtin ew me rêve bibet. Bête seyterê an bête Kurd yanî em xwe Kurd xwe rêve bibeyn. Ê ev rokê em xwe bi xwe bi destê xwe wel ê ku do bikeyn ku em ber desthilatê biçîn fîn gencê me biçîtin. Rast e qemî gelek lê re bêjin tu mubalixê dikey. Bes bi rastî ew ê dibêjin mubalixê dikin û hal halê hejaran ye. Wek têlî ev paşekewtê mûça berî bîte paşekewt 35 il sedê ev ê diku vê gavê 100 il sedê mûçê xwe werdigirin 35 il sedê bi wan çû. Piştî paşekewtê 55 il sedê mûçê di fermanbera bo wan kesa çîtin bo Wezareta Pêşmerge, Wezareta Navxwe, Dezgehê Asayîşê, Asayîşe bila me çavfilwan niye em nabêjin wan bîte paşekewt ne. Em bêjin ew mûçê xwe zêhetir wergirin û ne mane em em va mûçê va zûr dizanîn. Tenanet berî du heyve me raportek da serokatiya perlemanê ku ev efserê pêşmergey pila bête berz kirin. Ew sê sal bî nehate berz kirin. Elhemdulillah hate çare kirin. Şevê dîj her wetif me belav kirbî wextê xwe ji me da berî çend rojeke me da serokatiya perlemanê ku pêşmergey daxwaz kir ev dermalê di berwanamê bû bêne xeric kirin. Mexseda me me çavil mûçê wanî ew ê ku dirist wergirît. Belam Te tebeqek îstîsna kir û piştî hingî çavê me êl bû ew ê ku dijne bin dîwar. Ew ê ku tiveng nede zobîtê ku neçûbîne şerê û waniye. Rojekê ji mala xwe rûniştî û ser hisêba pêşmerge û ser hisêba dezgahê emnî û yê dî û îstirahet da dezgahê emnî îhtîmalê xwe bi şev û roj westînît dê sehketê da teqînevek çênebît da çi mişkîle çênebin ka birayê dîke bi navê dezgahê emnî dê wergirît ku dibijne bin dîwar. Ê ba dil em bên va çarekey me mûçê mamostoyê ayînî birî, me mûçê mamostoyê qutabxanê birî, me ferraşekê ku feqîrê hejar ku 400 hezar wergirîn me lê kirine 200. Ê baş e çawa dê jiyan rê veçît? Wellahî kak têlî gelek mamosta bû me behs kirin. Mamostoyê medreseye dibêjte ev e 20 sal e min min xizmeta hey ez çavê min lê bî roj bi roj heta mûçê min geşte milyonekê nika 400 dene min. Bid ev 400 eş alem ya lê rahatî beringê alemê mesref dikir alem ca dete kirê dete ca qezda min lêr ev ev mitmane bê mitmane wa çêbî ya hewlatiya digel desthilatê. Et ev mitmane zivrî te got mitmana siyasî nemaye ev lanê siyasî bi rîne xwarê bi zîtirîn wext gelek kombûna neken. Yani xelk çaverê bî dihî kombûna partî û goran gene encamekê lê maalesef bi zivtna goran pênc xal Berî bi rînta xwe re gote pênc xalê dibinin. Partiyê hat xala ku dîj zêde kir kirine şeş. Qezda min lêre eker havbeş hawbeşî çebî va xala de ne mişkîle ye. Belam keennema sîraa ka siyasî ye ka kî dê xalê xwe zêhetir ket. Xwe dem pêwîstî vê sîraê nîne. Bes eger em behs li wan hawlê berî anokê bikene hawlê hatine dem û karakirina parlemanê hat aragihan jî ku 12 li vê meha ku ya derbas bû parleman dê te karakirin. Tu dibînî ku bo çi va hawla sernegirt û parleman nehate karakirin? Bi qenaeta min eger ev nermî niwanda partî niwandî berî heyveke bê merc perleman kara bît. Eger berî du sal ev bê mercê heba nermiyatî heba perleman do kara bîte ve. Çikî hingî pirs kêmtir bîn. Bes pirsa serokatiyê bê hela wan pirsa serokatiyê çikî me got rehendê yasayî ye û vê dîmayê rehendê siyasî ji xwe vegirdî. La wan ye geş bona encamekê. Belam piştî du sal ser ve çin û kêş me gotê êk bîbîne pênc kêşê serekî yê siyasî aborî Hemî kêş zêde bîn. Pirsa niştîmanî jî hatiye ser referandûme û em ê berf hilbijartina ve çîn. Lêre ekîd layanê siyasî çavê wê lê ka ev xwe bi qenaeta min a şexsî ez bêjim tîva çav li wal hindê nebît ka kîj hizb hilbijartinê dibê dê kursiyê xwe zêde ket ser hisêba bi jê wê halatin ser hesêba pirsê niştîmanî. Bê tiviya me vexir domana rexekê em hat bayna rêkeftinek kiriba ya siyasî û perleman kara bave. Belam qenaeta min lêre ku em nizîk û hilbijartina ne berinde filanê siyasiyê nagehne rêkeftinekê. Mamosta bara pitirê vêk nekirin navbera kîj layanî de heye? Ekîdî aşkera ye. Teb'en me berî du sala wextê me digotê sazan û rêkeftin yanî xelkekê zor pê seyr bî. Û heta em zanîn di nozdeh abêj de ev kubûna hatiye kirin ku nîsab temam nebî xelkekê girtû tawanbar kir di we demê de. Belam rastî me rixekê Bi şanazî zanî ku wê girtûn nebiye egerê dabeşbûna heke nebêjin şerê navxwe çimkî îhtîmal ew mistelehat nemabin di qamûsê desthilata kurdî de çimkî rastî me hemî ev rêke dîtin û encamê wê xirab û nexweş belam her çi neba da xirabtir xirabtira vê gavê da rû de xirabtir jî da bi zehmettir bît hate çêk çêkiriba ve ev e heyveke ku partî û goran dê rî nexwerê bû çimkî mitmane mabeynî nemaye. Ekîd be yek girtû Îslamî Kurdistan çend proje hebîn tenanet emîndarê giştî proje teqdîm kir sernegirt. Yeketî Niştîmanî Kurdistan vê dîmayê bi taybetî gelek rolê xwe gêra ku fi'len hem rexekê çimkî Yeketiya Niştîmanî Kurdistan hem rexekê hawbeşe desthilatê de û xwedana îtîfaqa stratejîya gel partî rexekê ji desthilat û cografiyeta wê hawbeşe digel bizûtnewa goran û wekî gotî dikevin doş ekîd pitir elaqe gelê kevîne lê ew hewlîş sernegirtin umîdewarîn vê govê taban ev kêşe pitir mabeyna Partî Demokratî Kurdistan û bizûtnewa goran de mayne lê Pêtiviya me hemî cara şê gotî Partî Demokratî Kurdistan zêhetir 60 til sedê desthilata fi'lî rast e 38 til sedê kursiyê perlemanê bes zêhetir 60 til sedê destê wê daye desthilata fi'lî serokatiya herêmê bigire, serokatiya encûmanê wezîran bigire, wezareta samana siruştiyekan bigire û heta dam û dezgehê diyê emnî û dadwerî ev xwe re em zanîn pêtiviye bi xatira va hejara bi xatira pirsên niştîmanî gelek cara bira gewre di Hêşta xwe nerm ket. Hêşta dihête astekî xwartir bû fî sebîl bigihne encamekê. Lê bi zûtnewa Goranî ji heta hedekê rast em nabêjin berpirsiyar niye, belam ew jî xwe mexdûr dibînît ku serokê perlemanê nehêla seytarê derbas bîtin, ne wezîr hane derkirin. Ha? Taban partî jî dibêjît wextê xwe ew ku bûnê pênc qulî negeştine encamê neh ku bûne we kirin. Em zanîn heştê heyva 10 2015 ew bî baregayê partî hatine sotin, şeş kes hatine kuştin û şehîd kirin. Ev xir taban welê hat ku mitmane nemînî mabeyna partî û goranê. Berindê pê tiviye careka dî cisrek yê elaqata peywendiya bête kirin mitmane bi zivrî teve û bên ciddîtir û bi zêhetir emelîtir bên alema têr bî li va kombûna rastî. Berindê vê gavê berpirsiyaretiya mezin qenaeta min ser Partî Demokratî Kurdistan e piştî hingî ekîd Yeketî Nîştimanî Kurdistan û bizûtnewa Goranê ji vê gavê pitir çinkî kêşe mabeyna partî û Goranê maye. Em bêjin ev kêşe bêne çarekirin û bi jê wê hewlatiya baştir bît perleman wextê karat bît ev paşekewtê mûçeyê nemînît yasa bo referandûmê derbiçît em bêjin ev pirsa serokatiyê bête çarekirin her wate em ku dengî ev maweyê kêm destê me de bû. Zûr mudekê kêm nêmaye rastî. Eger. Mamosta bibore bes cenab te behs li fraksiyona Yekgirtûya Îslamî kir. Hîn wekû fraksiyona Yekgirtûya Îslamî hîn dibêjin ku em navbijîvaniyê dikin. Lê digel hindê jî xelkekî dibêjin fraksiyona Yekgirtûya Îslamî bêhelwîst e xwendina te bo vê vê vêkinekirinê çi ye? Rastî ew kesê siyasetê tê bigehît û waqî'ê Kurdistanê û Rojhelata Navîn ku em bêjin prosa demokrasî ya 50 li sedê an ya nîverû e. Mantiqê yanî em bêjin mantiqê hêzê ne hêza mantiqê hukmê diketin, mantiqê hêzê ye. Ya dî Yekgirtû Îslamî Kurdistan piştî ku kabîna wabizam kabîna duwê bê hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye pêkînan li paytextê li Hevlêrê du hikûmet bîn. Hikûmeta ku Silêmanî û Hevlêrê hingî emîndarê Yekgirtû Îslamî Kurdistan wextê beşdar bît wa merasîma da Ber xwedê kursiyê perlemanê yê pişka Yeketî Nîştimanî Kurdistan ku 50 sadê bîn teqrîben got ev xwedanê di va kursiya lazim e bi zor ne bi cih xwe. Alemekê seyr bî çawa şerê navxwe ye û çawa xwedanê di va kursiya dê zivirin bes encam de her nezivirîn belam piştî çend sala piştî çar sala heta du hezarê heta aştî çêbî yanî qayde were bez bîtin em her lê bigerîn ku êkê derve bêt me pêk bînît mişkîlên me çare kin tî em xwe bi xwe mişkîlet xwe çare keyn çimkî eger ne Referandûmê ji me gotê encamê 50 sedê zêd êk bînît kesek pîtey me naket rastî. Nabîne dewlet, dibîne dûlet. Yanî vê gavê waqi'en niya nexweş e rastî em vê bêjîn. Belêm dûletî ye. Fraksiyona Yekgirtû Îslamê Kurdistanê ji xemxûriya xwe ve da kêşe qûltir nebin, da zêhetir nebin. Çimkî rastî tu wextî ji da min got hevdey hevdey abê du roj mabîn. Bernamek hebî du car bîr ke li NRT. Pisyar min kir. Eynen ev ev caban bî. Min got eger yasa derb çît di cibecê bît yasa serokatî Herêma Kurdistan di hête hemwar kirin. Hindek dibêjin bila der çûba bila cibecê neba. E axir di xirabtir bît. Û felen xirabtirî bî yanî me vê dît ev ev du sal e yê nahêne çare kirin. Amerîka jî yasa xetê nahête çare kirin ev kêşet siyasî ma beyna lanê siyasî. Çine nav maleyê ku du herê herê wekî gotî ez çiya tu çiya gulik ma pêgiya mesela Kurd wariya. Yani ev waqia Encamê jî da hejarê zerîbê ded. Pirsên niştîmaniyê dibine qurbanî. Xelkekî çavekî kêm sehet kete ezmûna demokrasî. Ben di pêtiviye em bêjin yanî gaziya me bû qiyada siyasî ya hekîmana Herêma Kurdistanê ev ê hekîm li her layenekê da pişên vê doxê derbas bîn careka dîke nermiyeka zêhetir berjewendiyet xwe hizbî yê kesî deyne lekê çikî nakirêt meselen em bêjin wala referandumê em beşdar nabîn tê de çikî hizbeka pê re dibît an kesek ne pê vê dike ev pirse nebine pirsê kesî yê şexsî ev pirsê niştîmanî ne. Pirse parlemanî hat ba gengeşekirin û yasa ji parlemanî hat ba derkirin aya da ev planekî siyasî ve yê te girêdan yan jî ne? Ekîd da gelek baştir bît çikî parleman nûnera gişt pêkhata û heta kemîneş yê tê de û her pênc layenê serekî û layenê dîş yê tê de siyasî heta vê gavê kak Têlî vê gavê behsekê zûrê heye heta Amerîka Misir e. Evrika wezîrê bergiriyê hatiye Bexda dihête herêmê û heta mewqifê Amerîkayê fermî ji dîvpêzanînê dibin ev ye dibêjtin referandûm bête paşêxistin. Ê baş heke er Amerîka Misir bê aya di em jî Misir bîn piçek piçek dibe eqlanetir hekîmanetir biçînê. Hoca heke heta bête dayêxistinîş parlemana kara bît bila parleman gengeşê biket. Parleman yasayê derbêxît ka kengî bête kirin. Şeş heyvê dîne saleka diye. Ha? Pitir îhtiraf dê bi vê yasayê Pitir îhtiraf eger bête kirin bila parleman yasayê derbêxît belê 25 Septemberê 2017 referandum dête kirin. Eger pêbaş bî parlemanê ku di berjewendiya Herêma Kurdistanê de niye vê gavê bête kirin çunkî gelek layenê dîke ev mitmane bû dirist nebiye. Bi taybetî palpiştiya Amerîka ku Amerîka rastewxwe em me vêt me nevêt em bêjîn karekterekî serekî ye li gor rapona siyasî ya Iraqê û Rojhilata Navîn û Herêma Kurdistanê jî de. Berindê eger meselek wext bît Tebîî ye em danûstandina heke Amerîka zemana bidete me, bêjti piştî saleka dî referandûm bête kirin paş dê mafê xwe wergirin ê serbexwebûnê. Belê zor asayî ye. Ev e 26 sal em çaverê ne. Ev e sala qirnek em çaverê ne. Bila saleka dî çaverê bîn. Belam her rêka perlemanê de. Nek wekî gotî da ku dengiya niştîmanî çêbît û piştî giş piştî ku saleka dî tê dibêjin belê were Amerîka kerem ke ev e û piştî giş heta Bexda. Eger Bexda xîlalê saleka dî bû nimûne, çimkî zanît herêmî ya cidî ye û taybetî şeke Amerîka razî bî bête kirin an heta piştî saleka dî ji ku dengî hate kirin hingî em Bexda ji hikûmeta navendî ji dê muracea xwe kete yan di destûrê Iraqê diristî cêbecê ket mafê me yê siyasî yê aborî misteheqatê pêşmergey em bêjin madê 140 dê cêbecê ket bûdcê herêmê dê hinêrît ewa kêşê ser neftê ku nêzîk ku 55 madane pêşîlkarî hatine kirin beramber Herêma Kurdistanê. Eger va madda bi careka dîke xîlalê vê salê dê diyar bît. Eger Bexda cêbecê kirin hingî em şîn bo qonaxeka dîke ji mînîn yanî saleka dî duê dî sê dî ka çend qonax e pêk ve mînîn heger me zanî pêk ve jiyan dê berdewam bît. Eger ne ekîd qenaeta min hikûmeta navendî cêbecê nake çimkî 2014 were ev xeta hatiye pirçandin û kêşe ji zêhetir bîne. Çimkî piştî 2014 bûdce birî meş nefta xwe bi ser bixwe firotî. Ev rike çendîn kêşê darayî, aborî, piştîngîş, madê 140, 2007, 31, 7, 2007, 31, 12, 2007 kotayî pê hatiye, cêbecê nekir. Destûrê Iraqê de çespandiye, tiva cêbecê kir bi hikûmeta navendî. Ev rike bi xîra pêşmergê hatiye rizgarkirin ku ev navçeyê ku digotê di derveyê îdara Herêma Kurdistanê tenê 5 li sedê renge mabin, ew jî dihêne rizgarkirin. Hemî hatine rizgarkirin bi xîna pêşmergeyê, pêtiviye em hekîmanetir ve bîrkêne ve qiyadiya siyasî Herêma Kurdistanê layenê siyasî ku ev xwîna pêşmergayîş nebîte qurbanî careka dîke wî ca va navçol dest bideng xwedê neket şikisteka çimkî bi qenaeta min eger em dî vê ritmeyê biçîn û vi şiklê perleman korona bîte ve ku dengiya niştîmanî çênebît bijê wê holatiya çênebît qenaeta min di berev mesîrekê neyê diyar dive çîn. Xwestineke Amerîkaş razî nebî. Wekû fraksiyona Yekgirtû di Parlemanê Kurdistanê de nexşereya hewe çi ye bo karakirina parlemanê? Taban xala sereke ev ye ku dengiya niştîmanê çêbît. Hemê fraksiyon pêk ve bên parlemanê karakene ve. Û piştî hingî ji destê serokatiya eva heyî bêt karê xwe biket. Çimkî ji mêje were daxwaz li me hatiye kirin serokatiya yanî serokatî wergirin çi pirsê Çi serokê perlemanê wergirin fraksiyona me an cêgir an sekreter me rastî me red kiriye. Ji bo çi me red kiriye fraksiyona Yekgirtûyê Yekgirtû Îslamî Kurdistan? Çimkî bi qenaeta me ev e dê aloziya zêhetir ket mabêna layên siyasî. Çimkî wextê layenekî siyasî mafê xwe dizanî serokê perlemanê berkeftê wê ye piştî kabîna 80 hatiye pêkînan. Ne meqûl e bi rêkeftineke siyasî tu çî cêyo bigiriye ve. Çi serokê perlemanê bî cêgir bî sekreter. Me got ev desteyê heyî bila bêtin û hemî fraksiyon kudengî çêbin. We îlla eger kudengî çênebît qenaetim zehmet e. Zehmet e bû çimkî em ê li beramber hilbijartina û beramber pirsê dî ji ber hindê pêtiviya her dimîn teve ser Partî Demokratîk Kurdistan û Ziltnama Goran gene rêkeftinekê her çimkî wetva diyar e wextekê meftuhê dayê ku du ku donustandinan bikin lê hîç asûdeg niyek bigene rêkeftinê lê umêdewarî bigene rêkeftinê. Li beriya nûke Partî Demokratîk Kurdistan got ez dê bi merc parlemanî kara kem lê vê gavê Partî Demokratîk Kurdistan bêyî merc dê parlemanî kara ket û di beramber de goran hindek mercê teyên. Tu dibînî ku vê vêknekirinê dê çi ziyanên xwe hebin? Me got dê ziyanê ewil car ziyanên niştîmanî hebin. Pirsa referandumê me got dê hête kirin nahête kirin bête kirinîş dê li şepirzeyê hête kirin. We îtîrafeka fermî îhtîmale pê nebît. Çimkî pê divê rêka parlemanê ku dengî hebît. Nahiya aborî here heta Bexda ev pirsê tenê geleka bi xwe îstîxlal diketin. Ev nakokiyê nav xwe bi xwe îstîxlal diket. Bexda di van nakokiya îstîxlal diket. Pirsê niştîmanî me behs kir. Nahiya aborî zerer pitir mekevît. Wê gava ev kompaniyê neftê piştî sera neftê bilind bûye ve heta ev kompaniyê sekterê dî kar dikin bijê wî yê hawlatiya bête çêkirin û ev kompaniyê dîke fîqe çê bî heta hedekê ku layenê bazirganî û yê aborî herêmê baştir bî ku bên careka dî nav herêmê de kar bikin. Çimkî zorbeyê ve kompaniya piştî DAIŞê rastî nemabîn herêma Kurdistanê û qeyrana aborî ji ser bî. Ez dibêjim eger hat ev ku dengiye nebît lawaneye zerereke aborî ji dê keyn û zerera siyasî û zerera cografî ji ku me got mesela madê 140 çimkî eger em êk bîn hingî dê şên eleqel lawanê Bexda bi taybetî lawanê Sunneş her çend e lawaneke zeîf e pêkhatê Bexda de belam cografiya te waya hawbeş e digel me mesela madê 140 şên qenaetê bi waş çêkeyn û berev pêngavê di baştir ve çîn û piştîngîş kêşa dî me got mesîrekê mechûl dê li beramberê me bîtin em nizanin dê çi bi serê me hêt ya dî mitmane hawlatiyan dê xirabtir li hêt bi desthilatê ku me got ev rûke ev mitmane pê tiviye bi zivrî te ve bi jêwiya bête çêkirin û taybetî mesela paşekewtê nemînî. Belê mamosta ev hewlet êke di şimanî Kurdistan bo karakirina parlemanî di beriya nûke de de tu wekû parlemantarek tu çawa van hewlat hersengînî? Rastî me hizir kir ku felen ev hewlet yeketî niştîmanê Kurdistan me hizir kir ku felen ciddî ne û girintiyek ya wergirtî li bizûtnewa Goranîş çimkî wa em bêjin serkirdatiya hawbeş ya heyî. Berî salek zêdetir em bêjîn ku ev serkirdatiya hawbeş ya Yeketî Niştîmanê Kurdistan bizûtnewa Goran hate pêkînan heta behsê pêkînana listeka hawbeş dikir Perlemanê Kurdistanê de bi tenanet Bexda heta behsê lista hawbeş dikir bû dahat û me hizir kir ku felen Yeketî Niştîmanê Kurdistan dêşêtin an şiyaya qenaetê bû bizûtnewa Goran vê merheleyê tê perînîn û rexekê dî bilmiqabil partî ji bêtin nermayetiya ku zêhetir biketin. Mesela bê merc perlemanê karo ket, mesela me gotê diyar e dîdgeha ku ya ya wazih heye bû pirsa serokatiya herêmê, belam diyar e ev wekî gotê pêşçav rûniye û ev stratejiyeke wazih nebiye berhindê ev hewleş ser negirtin. Taybetî ji ku hindek berpirsêtî Yeketî Niştîmanê Kurdistan rastî welê kirbî ku 12 heyvê 13 pişîn gotê du roja meş hemiya bar kir rastî ku feelen renge 15 heyvê tê neperît. Taybetî encûmanê bala referandumê ji gotê me biryar da xîlalê 15 roja mana 15 roj tê perîn em zanîn. Heta 15 avê tî hat ba kara kirin lê nehate kara kirin. Diyar e dîroka Herêma Kurdistanê ji da Heta di kitabê ji da me kitaba ji da me xwendî sala 18 heta 33 nakokiyê nav xwe bîne eger ku em serbexweyê wernegirîn û taybetî ji piştî Herba Alemî ya Duwê derfet bi me hel çêbî xala serekî nakokiyê nav xwe bî. Ev rûke ev mêjûwe dubare dibîte ve pêtiviye em bi xwe dersa li vê mêjûyê wergirîn zêhetir wextê xwe bi fêro nedeyîn. Belê mamosta eger demê hilbijartina hatiyê serokatiya parlemanî serokatiya herêmê û ev hilbijartina nehate kirin hikûmeta me dê bite hikûmeteka karbirêker. Vê hikûmeta karbirêker dê çi kar tê kirin li ser komalgehê bi giştî hevîtin yan jî çawa şêş sere deriyê ketin? Zanî kak Têlî eger hat û perleman nehate kara kirin we li xeyrê perlemanê kes neşêt biryarê bidet ka hilbijartin bêne duaxistin yan ne. Çimkî dîf madda êk madda 56 yasa jimare êk sala 1992 êk li desthilatê perlemanê xala êkê yasa danane. Perleman her biryarek her yasayekê derbêxît Ev yasa di biryarê ber îngî lexwe ketin. Xwestin deqê do tête nivîsîn. Perlemanê tinê selahiyatê tek. Hilbijartinê serokatiya herêmê û yê perlemanê du exî bûn û me bû şeş heyvin saleke ku çend e dî rêkeftinê siyasî taban bê rêkeftin ev e çênabin. Belam backgroundekê perlemanî wî yê yasayî. Belam eger bêt û perleman karo nebît û ya hîç yasayekîş derneçît perlemanê bû helbet hilbijartina Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî dikevîte di bûşayeke yasayî de. Li şeşê 11 2017 dikevîne di bûşayeke yasayî de. Eger em keftîne di bûşaya yasayî de taban ev e karîgerî ya nêgetif dê hebît ser pirsa dewletbûnê, pirseke niştîmanî ye, ser pirsê hikûmraniyê, pirsa demokrasî li Herêma Kurdistanê dê lekedar bîtin. Ezmûnê hikûmraniyê û demokrasiyê. Xala dîke hikûmet dibîte karberêker û xwe karberêker jî ya mudek hebît. Xwe ne heta heta. Piştî hewlatî û bijî ya alemek di sehke de xwe rêkê dî û lawanê ye dê karîgeriyeke negatif hebî ser bijî wê hewlatiyan jî. Belê dest xweş mamosta Behzad Zêbarî endamê Parlemanê Kurdistanê ji Fraksiyona Yekgirtûya Îslamî zor spas ku tu digel me de mêvan. Spas muwaffiq bin her Zor spas. Belê bereza niha jî em hatine domaya xeleka xwe ya Evrikê ji bername hewayê rojane bername êvara badinane ez hama hîno xelekeka dî û babetekê dî digehîne yeke xwedê harîkar û piştavanê me hem ya bî de bi xatira hewe.